Li vê derê pênc şeş gund li Kanî Reşê û li Gumgimê jî 17 gund nêzî 20 gundî xistine ber vê projeya jeotermalê JESê. Tu çi dixwazî ji bo vê projeyê bêjî? Yani vekî we gotin rast ji bona wê proje neku ji bona gel e. Ve ji bona şahsî ye. Menfaet e. Di nava wê de êlê pêşpê menfaetê herî heye. İja Amerîka îro binêware bike wî welatî se tu keskî wê firsetê nadin Amerîkayê. Çima nadin Amerîka? Çünkü wî welatî de me bi sed hezara sal xwîn di wî welatî de hatî ricanin. Ji bona axa me, ji bona welatê me, ji bona em bibî geleceqa zarokên me û birayên me bi hezara di wî welatî de bi xwîn hadir. Ama da geç goristanê bav û karê me ne. Goristanê zarê me ne. Yani zarokên me di wî welatî xwîna xwe ji bona welatê xwe ji bona toprağê xwe ji bona erdê xwe dayî îja gerek em jî wan bişopînin. Bi parêzî li xwedî derkeve li welatê xwe li en azê li goristanê xwe. Goristanê xwe, goristanê zarê xwe. û ji wê belê em vê termosantralê kesinlikle naxwazin. Yani şartê wan çi dibe birabe. Dixwaze bira Amerîka were, dixwaze bira Tirkiye were, dixwaze herhangî ülkeyekî fark nake ey dest li pêş vê tiştê ise em çî tê bira were. Ey perper me bikuje. Zaten îro me nekuştî. Sed û yek sal me dikuştî. Biraz bir saate şurada bir bakıyorsun. Gava kuştuna bir şeref verirse buna ardu toprağı koy. Hem diyor teştera razıyım. Ne ders ne yaptı ardu toprağı kesiyor. Ne de Türk kes ki bu veki vana beke ardu toprağı gündemi. Ez deskirimle karşıyım. Va gündüz ya başta zaten ki mübat işte ha yasa dışı ne? Yasal olarak. Hakkı kusalmıştı gır. Baba yasa dışı de herkes de karabi kurdi de verecek. Herkes lay babayı koy.